Belê dê û bavên hêja û zarokên delal û şêrîn, hûn bi xêr hatin bernama serê şevê çîrokek. Em dixwazin zarokên me bi çîrokê me di xew de biçin. Belê zarokno anha bikevin nav ciyê xwe û li hêfên xwe bavên ser xwe û çavê xwe bigirin. Mamoste em ê îşev kîjan çîrok bibêjin? Ê ka ez tûrka xwe binêrim kîjan çîrok wê derkeve. Aştara çîrok! A mamoste şengê û pengê çîroka zarokatiya min e pir xweş e. Belê dê û bav û zarokên hêja di çîroka me de du xeletî hene. Yên ku ev xeletî bivîne em ê diyariyek bidin wan. Guhdarî baş. Şşşş! Bêdeng. Şengê û pengê. Carek ji caran rehma Xwedê dê û bavê hazir û guhdaran. Hebû tune bû. Dibêjin bizinek pîr û heft karikê wê hebûn. Çawa her dayik ji zarokê xwe hez dike, wê jî wisa hez ji karikê xwe dikir. Rojekê bizinê xwest biçe zozanan ji bo biçêre. Gohanê xwe tijî şîr bike û bîne zikê karikê xwe têr bike. Wê berî ku derkeve şîret li karikê xwe kir û got. Karikê min ên delal, niha ez ê herim zozanan, lê divê hûn derî li tu kesekî venekin û bi taybetî hay ji gur hebin ha, heger gur bikeve hundir ew ê we hemûyan bi carekî de daqurtîne. Ew pir fêlbaz e ha. Lê bila di bîra we de be ku dengekî wî stûr, lingên wî yên reş hene. Hûn bi wî rengî karibin wî nas bikin, ji xwe dema ez vegerim ez ê vê stranê jî ji we re bibêjim. Şenga min, penga min, dayik çûye zozanan, xwarin pelên kizwanan, şîr ketiye guhanan, zû bikin, derî vekin, dayik hatiye ji zozanan. Karikan got. Bila dilê te rehet be dayê, em hay ji xwe bimînin. Û ji xeynê te jî derî li tu kesî venakin. Hema di wê kêliyê de çima gurê fêrbaz jî di ber deriya derbaz nedibû. Gotinê wî yên dawî yên bezinê yên ku wê ji karikên xwe re gotin çûn guhên gur jî. Piştî ku bizina pîr bi dilekî rehet derket çû karikan jî derî girt, demekî derbaz bû, gur hat li derî xist û bi dengê xwe yê stûr got. Şenga min, penga min. Dayik çûye zozana. Xwariye pelê kizwana. Şîr ketiye guhana. Zû bikin, derî vekin. Dayik hate zozana. Lê belê karikan ji dengê wî yê stûr gur nas kirin û bi qîrînî gotin. Na, em derî ji te re venakin. Tu ne dayika me yî. Dengê dayika me zirav û şêrîn. Lê dengê te qalind e. Em dizanin ku tu gur î. Gur zû zûka çû bazarê û ji wir hinek kiz kirî, wî ew kils xwar û dengê wî zirav bû. Piştre jî ew vegiriya mala bizinê li derî da û vê carê bi dengekî xwe yê zirav ew stran got. Şenga min, penga min, dayik çûye zozana, xwariye pelê kizwana, şîr ketiye guhana, zû bikin, derî vekin, dayik hate ji zozana. Lê belê karikan pêşî got qey diya wan hatiye, lê piştre fikirîn ku mimkun e dîza gur be yê li ber derî. Înca wan ji gur re got. Ka lingê xwe di bin derî de nîşanê me bide. Gur di bin derî de lingê xwe nîşanê wan da û karikan got. Ev ne lingê dayika me ne, lingê dayika me spî, lê yên te reş in. Na, na, tu ne dayika me yî. Tu gorî em derî li te venakin. Gur pir aciz bû lê lazim bû ji bo xapandina wan riyekî bibîne. Înce ew rabû zûzoka çû cem nançêkirekî û jê re got. Nançêkerê delal, piyê min birîn bûne, ji kerema xwe hûn dikarin hinek hevîr deynin ser piyê min? Nançêker hinek hevîr çêkir û danî ser piyên gur. Û gur vê carê çû cem aşvanekî û jê re got. Ji kerema xwe ka hinek arvan li piyê min bike. Aşvan fikirî û dilê xwe de got, Herhal gur dixwaze dîza yekî bixapîne. Û ji ber wê aşvan xwe li kerrîtiyê danî û daxwaza gur neanî cî. Lê belê gur got. Tiştê ji te re dibêjim tu pêk neynî ez ê te bixwim ha! Aşvan tirsiya û rabû hinek arvan li ser piyên gur reşand û piyê wên bûn spî. Cara sisiyan gurê fêlbaz dîza çû ber deriyê mala bizinê û karikan. Li derî da û bi dengekî xwe yê zirav got. Şênga min, penga min, dayik çûye zozana, xwariye pilê kizwana, şîr ketiye guhana. Zû bikin, derî vekin, dayik hate zozana. Karik qêriyan û gotin. Ka lingê xwe di bin derî de nîşanê me bide, ji bo ku em bizanin ka tu bi rastî jî dayika me yî an na. Gur lingê xwe yên arvankirî di bin derî de nîşanê wan da û gava karikan jî dît ku ling spî ne, kêfa wan hat û gotin. Ev dayika me ye, dayika me hem deng zirav e hem jî ling spî ne. Karikan bi lez û bez derî vekir, lê derî çawa vebû venebû, gur ket hundir û xwe avêt ser wan. Karik pir tirsiyan û xwestin xwe veşêrin. Yek ji wan xwe xist binê masê, yek ji wan xwe xist binê nivînan, yek ji wan xwe xist nava sobeya vala, yê çaremîn li mitbaxê, yê pêncemîn li nav dolabê, yê şeşemîn li binê doşekê û yê heftemîn jî nav saetê dîwer de xwe veşart. Lê berê gur ew yeko yeko dît û bi carekî avêt devê xwe. Lê gur tenê nekarî ew karka ku di nav saetê dîwer de xwe veşartibû bibîne. Ji xwe ji ber ku zikê gur jî têr bûbû wî devê xwe alast û çû xwe li derve li binê darekî li ser çêre xwe dirêj kir û raket. Piştî demekî kurt dayika karikan yanî bizin ji zozanan vegeriya. Ax, ax, çi dîmeneke xembar înca li li hêviya wê bû. Deriyê mezin ser piştê vekirî bû, mase, kursî, destşok û nivîn şikiyabûn û tev li erdê belewela bûbûn. Bizin bi saw û tirsekî mezin li karikên xwe geriya, lê bêfeyde bû. Wê bi dorê bi navê wan ew gazî kirin, lê tu bersiv derneket. Tenê dema bizinê navê karikê xwe yê herî biçûk got, dengekî zirav hat bihîstin. Ez li vê derê me dayê, di nav saetê de me. Bizinê çû karika xwe ji nav saetê derxist û girt hembêza xwe. Karika biçûk ji dayika xwe re got. Dayê, dayê, gur hat, hemû xwişk û birayê min xwar. Înca hûn bifikirin ka bizina pîr li ser karikên xwe çiqas hêztir barandine. Bizina pîr bi xemgînî ji malê derket, karika biçûk jî da dû diya xwe. Gur li bin darekî li ser çêre xwe dirêj kiribû û ketibû xewekî wisa giran ku xurexur û pifafif bi wî bû. Bizinê çû ji nêz ve li zikê gur nihêrt û ferq kir ku tiştekî di zikê wî yê mezin de dilebite, dileqe û bizinê got. Xwedêyo, karkên min ên biçûk ku gur ew xwaribûn, gelo hê jî zindî ne? Înca bizinê bi lez û bez çû malê, meqes û ta û derzî anî. Zikê gurê pîs bi meqesê qelaşt û yeko yeko hemû karikê xwe jê derxist. Rewşa hemû karikan gelek baş bû. Ew zindî bûn. Ji ber ku gur hingî lez kiribû hema hemû karikan bêyî bicû bi çarekî daqurtandibû. Înca ew çi keyfxweşiyek bû ji bo bizinê û ji bo karikan. Bizina pîr ji karikên xwe re got. Haydê delalên min, de zû herin keviran bînin, bila kevirên wisa mezin bin ha. Hê berî ku gur ji xew şiyar bibe, em ê zikê gur bi keviran dagirin. Û heft karik çûn kevirên mezin gindirandin, anîn û heta qirikê zikê gur bi keviran dagirtin. Bê ku haya gur jê çêbe, bizina pîr zûzûka zikê wî dirût û çû xwe tevî karkên xwe li pişt darekê veşart. Dema ku gurê pîs û çavbirçî ji xew şiyar bû, rabû ser xwe, lê ji ber wan kevirên mezin ew wisa tî bûbû ku xwest here bîrê hinek av vexwe. Lê belê dema ew ber bîrê ve dimeşiya, Kevirên nav zikê wî li hev diketin û dikirin gurmegurm. Înca gurê zikmezin got. Ev çi gurmegurma zikê min e? Min heft karik da qurtan lê gelo ew xewnek bû? Gur heta bîrê zorê meşiya, piştre xwe bi ser bîrê de xwar kir û hinek av vexwar. Lê belê kevirên di zikê wî de wisa giran bûn ku ew bi carekî ket binê bîrê û bi awayekî pir xirab di nav ava bîrê de xeniqî. Înca heft karik tevî diya xwe bi bazdan hatin. Li dora bîrê kêfxweşiya mirina gur reqisîn. Piştre jî çûn mala xwe. Çîroka me li vê qediya, xêr xweşî li hezar hazir û godaran bariya. Sibê bi çîrokek nû di saet neh û nîvan de em pêşberî we ne. Şev baş zarokno. Şev baş zarokno.